Dem baş we hemiya re hevalno. Ez dixwazim daxuyanîkî bidim. Hevalên nivîskar, hevalên helbestvan, hevalên dengbêj, hevalên stranbêj, hevalên hunermend. Welatê me di nava xûnê de ye. Sibe hetanê êvarê li ser miletê me bombe têne barandin. Li başûr bigre heta rojava her der hatiye dagirkerkirin. Zarokê me dimirin. Mêrxas ber darê kindirê têne daliqandin. Ka hûn ê kingê dengê xwe derxin? Hûn çima razane? Çima fetisîne? Ew kesên welatê xwe hez nekin tiştekî jî nikarin hezkirin. Heqê wan hezkirinê tiştekî tune. Rûmeta wan tiştek namîne. Sibe heta neyvarê pirtûkxana de hûn îmza dikin. Ji rojek dengê xwe bilind kin. Bira ew ne ku welat diparêzin bizanbin kî miletê wî ya li pey wî sekiniye. Xestexane têne bombekirin. Xarin vexarin têne bombekirin. Kîler têne bombebarankirin. Zarok timam sêwî dimînin, birçî dimînin. Ka çi rûmeta me heye ku em bêjin em Kurd in? Dengê xwe bilind nakin, xwe ker kirine. Eva kerbûnê heta ku here? Di dilê Kurdistanê de, di dilê Kurdistanê de, Amedê de, Batmanê de bona çeteyê DAIŞ'ê meşa dikin. Ka Kurdiyetî ev e. Li Hewlêrê, li her derê. Ha DAIŞ ha Hamas. Alîkariya Hamasê dikin. Ya herin alîkariya Kurd û Kurdistanê bikin. Kudus ji min re çi ye? Kudus, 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 Kudus. Gundê ez lê dayîk bûme navê Koço ye. Koço hezar hev Kudusî qîmetlîtir e bab çavê min. Kudusa we Wan e, Kudusa we Amed be bira, Kudusa we. Eva çi ye ketine pey olperesta, dînperesta we dewa Kurdistanê xira kir. Derfetê Kurda li ku hebe gere rewşenbîrê Kurd ewî biparêze. Rewşenbîr terefekî wî heye, terefekî wî heye, terefê gelê xwe ne, terefê miletê xwe ne, terefê welatê xwe ne. Eva çar roj e ser rojava bombebaran çêdibin, bombebaran e, bombebaran e. Ez dinihêrim yekî ku xêncî çend kesa yekî ku dengê xwe bilind ke tune. Lê tînin ser Kurd û Kurdiyetê dinivîsin, zikê xwe têr dikin, diçêrin, diçin ber derê mara axa, mîra, paşa digerin, hestî kojiyê dikin. Ev ê heta çi şeqer e? Kerem vana yeker yeker bînin teşhîr bikin. Kudüs xistine ziyaret. Ziyareta en mezin Ehmedê Xanî ye, herin Ehmedê Xanî ziyaret bikin. Xwedê meriva şaş neke. Şaş dike ji ber erdê re kaş neke. Ev mileta bona Kurdistan aza bibe heta nîna bi sed hezara şehîd dane. Ji şehîdê xwe me şerm neke. Sibenî hetanî êvarê namê evîna ra dinivîsin namê evîna. Evîna en mezin welat e welat. Kê welatê xwe re evîniyê neke her tişt jê heram e. Gerem wisa bifikirin ya ca rabin dest bidine hevdu nivîskar, helbestvan, stranbêj, dengbêj bira timam hêzeke xurt çêkin dengê xwe bilind bikin. Hetanî çi çax? Hetanî kotan koka me keve paşê. Bizanin bin, bizabin Rojava têk here. Başûrê jî têk here. Rojava têk here. Yekê bibe şîv, evê duyê bûne paşîv. Hûnê timam bûne paşîv. Qaydê mesela Bişarê Çeto be. Bişarê Çeto ji kerê keto. Bira dû me neyê gotinê. Ez naxwazim zêde tişta bêjim. Rabin hinekî bifikirin. Rabin hinekî bifikirin. Bifikirin hûn kê ne li ku hatine. Dîroka xwe hîn bin. Sibenê hetanî êvarê hûn îmza davêjin nizam li ber derê dikin nizam rewşenbîr nizam çi kel qerre der de ya werin welatê xwe rizgar kin da. Çekê we topê we tangê we tune ne hûn hene şer. Zimanê wê hecanekî bi zimanê xwe jî bikin da. Madem ku hûn ê birtisin hûn çiman tînin? Van derfetê Kurda xwe re dixine malzeme dinivîsin pê pera qazanç dikin, pê jehrê dixwin. Nikarim ez zêde kesî jî bêşînim. Gotina min her kesî re ne. Ji min re ne jî. Derdorê min re ne jî. Bira her kes bifikire yek û neke gere meriv yek û yek û navê wan bide. Islahkirine daha her der rezil kir. Rojava dilê me ye, Rojava destê me here Kurdistanê bîr kir. Sed salê hûn ê paş ve herin. Destgirtine Filîstîn, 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 Filîstîn çi ye? Sadam kimle, kimiye Davîd Helepçê Yasar Arafat çû hemêza Sadam paç dikir. Ev nê hemêza Sadam paç kirine tu car navne Kurd, dostê Kurda. Kurd jî hene. Kurda jî paç kir. Kesê ji bo Kurd û Kurdistanê nefikire, ne rewşenbîr e, ne helbestvan e, ne stranbêj e, ne dengbêj e, ne tu tiştek nîne. Dema we xweş be, serkeftin serkeftina Rojava ye, yê serkevin, heçî kesê hay jê timam rûreş derkevin û çi xezê rûyê wana bibînim. Bijî Kurd û Kurdistan.